Serokatiya Herêma Kurdistanê her du teqînên bajarê Qamişlo û Hesekê yên Rojavayê Kurdistanê ku duh hatibûn rûdan şermezar kir û teqîna Qamişlo wekû teqîneke terorîst bi nav kir û metirsiya dubara vegera DAIŞ'ê da xuyakirin. Di daxuyaniya Serokatiya Herêma Kurdistanê hatiye, Em bi tundî vê êrîşa terorîst şermezar dikin ku terorîstên DAIŞ'ê roja Yekşemê li Qamişlo encam dabûn û bû sedema ziyanên canî û madî, herwiha li bajarê Hesekê jî mayînek bi otombêlekê ve teqiya û kesek birîndar bûye. Serokatiya Herêma Kurdistanê serxweşiyê ji kesûkarên qurbaniyan re dixwaze û hevxemiya xwe li gel wan re radigihîne û hêviya başbûna bilez ji birîndaran re dike. Di daxuyaniya Serokatiya Herêma Kurdistanê herwiha amaje bi metirsiya terorî û dubara derketina DAIŞ'ê li herêmê dike û dibêje derketina tevgerên terorîstên DAIŞ'ê Li ser asta welatên navçeyî û li ser asta navdewletî gef û metirsiyên rasteqîne ne û pêwîst e bi hevkarî û hemahengiya bêtir û karê rijd ji bo rûbirûbûn û jinavbirina wan heye. Teqîna Qamişlo di hejdehê Tebaxê danê sibehê demijmêr 8:30 li taxa Erbawî li nêzîkî dibistana pêşesaziyê rû da. Ji deran dana xuyakirin ku di encama wê teqînê de welatiyekî sivîl ji ber giraniya birînên xwe Jiyana xwe ji dest daye û sivîlekî din jî bi giranî birîndar bûye û ji bo nexweşxaneya El-Rehmê hatiye veguhestin. Herwiha ziyanên madî li cihê bûyerê hatiye tomarkirin. Piştî rûdana teqîna Qamişlo, rêxistina DAIŞ'ê li ser rûpel û malperên xwe ew teqîn li xwe girt û xiste stûyê xwe de. Di vê dema dawiyê de teqîn li bajarên Rojavayê Kurdistanê zêde bûne û herdem tîlî û pêçiyên tometê arasteyê şanên veşartî yên DAIŞ'ê ne. Lê li hember de QSD û PYD di serbestberdana DAIŞ'iyan ji zîndanên xwe de berdewam e.